Merhaba tamaşavan hêja. Em ê îro carekê dî mamikeke ku me ji dora gundê bafê tomar kiribû û di kanala xwe ya Foqlara Kurdan de parve kiribû ji we re şîrove bikin. Mamika me ev e. Zik parsû e, pişt hilû e. Hêmayên vê mamikê ji azayên laşê mirov hatine girtin. Ev hêma zik, parsû û pişt e. Mamikbêj zik yanî hundir weke rêzkirina parsûyên candaran qebûl kiriye. Ango hundurê vê tiştê weke parsûyan hatiye hûnandin. Pişt jî hilû yanî şayîk e. Ne gincir e. Ev tişta gotê pirsîn hundurê wê weke parsûya ye. Dervê wê şayîk û rast e. Berê serbanê xaniyan bi girşa yanî bi darên dirêj dihate çêkirin. Her girş yanî darê mezin û dirêj di ser dîwarên xanî re dirêj dikirin. Aynı weke parsûyên candaran bi navberekî dihatin danîn. Ev ji hundurê xênî ve weke parsûyan dihate hûnandin. Pişt jî serbanê xênî, hilû yanî şayîk û dûz bû. Mamikbêj bi sê kelîma an jî peyva xanî û avakirina xanî tarif kiriye. Bersa mamika me xanî û serbanê xanî ye. Spas dikim, hêvî dikim careke dî em bi hevdora mamikê dî şîrove bikin.